Belê dehê tebaxê ye, niha em li nava bajarê Serê Kaniyê ne. Piştî heft salan ji derbideriyê niha 410 malbatên ji koçber û derbiderên Serê Kaniyê gihiştin nava bajarê xwe. Hinek malbat ji wan çûn ser gundê xwe, gundewarê Serê Kaniyê û hejmarek ji malbatên din jî niha li vê dekê li sentera bajar hêdî hêdî belav dibin, her kes diçe bi aliyê malbata xwe ve. Yanî dîmenên pir balkêş me dîtin, kesên gogiyan vê dekê, derbiderên gogiyan ser erd û axa xwe erd maç kirin, hesir barandin. Dibêjin ku ev heft sal in bi şev û rojê xwe em li hêviya vê vegerê bûn. Niha wek hûn dibînin li vê dekê hêdî hêdî wa belav dikin li malê wa. Êdî dibêjin em ê jiyanek nû dest pê bikin, li vê dekê ji nû ve ava bikin. Hin ji wana malê wa hîn vala nebûne, tenê îro hatin wê serdan bikin, rewşa malê xwe binerin ji bo hêdî hêdî mal werin valakirin û di rojên bê de bi temamî vegerin ser mal û milkê xwe. Ji nava bajarê Serêkaniyê ji bo Dengê Emerîka Emced Kurdo.